bi kok in. Ê ku vê nasnameyê gihandine vê rojê, şexsiyetê me yî dîrokî ne û ê hemdem in. Ez ê ewil teva bi bîr bînim. Amed, warê Şêx Seîdê Kal e. Ez Şêx Seîdê Kal dest pê bikim. Em minetdar in Şêx Seîd. Ez Seyîd Riza dest pê bikim. Em minetdar in Seyîd Riza. Ez Qadî Mihemed dest pê bikim. Em minetdar in Qadî Mihemed. Em ji Seîdê Kurdî dest pê bikin. Em minetdar in ji ilmê we re. Em ji Ahmedê Xanê, Melayê Cizîrî re dest pê bikin. Em spaskar in. Em mineta xwe tînin ziman. Di warê çandê de, di warê siyasetê de, di warê hebûna civakî de va hemî ket daye vê miletê. Ew koka me ne, em jî şaxê vê kokê ne. Ez hemiya bi rêzdarî selav dikim. Zekiye Alkan, ku hûn dizanin li ser bedena Amedê bedena xwe da agir û bi vî agirî rojê tarî ronî kir. Mazlûm Doğan ku bi sê heb dendikê kibrîtê rojê tarî ronkayî kir. Ronî kir. Ez hemiya bi hurmet bi bîr tînim û carka di dibêm ji keda we re hezar car silav. Mela Mistefa Barzanî ku ez car car dibêjim em bi hestê kurdîtiyê bi tekoşîna wî em bi hesta hesiyan. Lê. Bi hişmendiya kî em hişyar bûn? Ez ji we dipirsim. Bi hişmendî, bi felsefe, bi riya siyasetê em bi Serok Apo re hişyar bûn.